Piştî çend civînan li gel rayedarên Ferensayê doh şandeke peywendiyên derve yê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê bi Wezareta Derve ya Nemsayê re û Ofîsa Serokê wî welatî re civiyan û biryar e îro bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên wî welatî re jî civînan li dar bixin. Şandeya ENKS ku bi serokatiya serokê wê Brahîm Biro û endamtiya her yek ji Siyamend Haco û Doktor Kamîran Hac Ebdo bû û bi Ulrîka Tîlî berpirsa Efrîqya û Rojhilata Navîn di Wezareta Derve ya Nemsayê re, her wiha bi şêwermenda serokê wî welatî re jî civîn pêk anîn û li ser mijarên civînan jî Serokê Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Brahîm Biro wiha ji ARKê re got. Du rûniştinên me li Viyena hebû. Yek bi Wezareta Derve re bû, bi berpirsê dosyeya Rojhilata Navîn û Sûriye jî nav de û rûniştina din bi şêwirdarê şêwirdara serok serokê dewleta Nemsa re û baş axaftin çêbû li ser rola Nemsa ya siyasî ke di vê demê de. Ji bilî van civînan bi rayedarê Nemsayê re biryar e şanda ENKSê bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê yên li wî welatî dimînin semînarekê li dar bixe û tê de rewşa dawî ya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê û pêşhateyên dawî her wiha Kongrê Cinêv sê yê taybet ji bo çareserkirina krîza Sûriyê werin behskirin. Plana ku Nûnertiya Ewropa ya Encûmena Niştimanî Kurdî daniya ji Serokê Encûmenê re bikaribe hin Semînar çêbibin. Yek ji wan semînara ew ya ku îro li dar keve li bajarê Vienna ji caliya kurdî re ku bikaribe şirove bike siyaseta encûmenê ji hemû tiştê ku îro çê dibe li Sûrî nexasim di Herêma Kurdistanê de. Ji ber vê yekê jî kê em planê ma yê wek Nûnertiya Ewropa wê berdewam be. Beriya niha jî şanda ENKSê li Frensayê bi her yek ji Davîd Vatch, rewîşkarê serokê Frensayê li Koşka Îlîzê, û Wezareta Derve ya wî welatî, her wiha di perlemantoya wî welatî de bi Sergio Cornado û Noel Maig ji Partiya Kesk re civîn pêk anîbûn, her wiha bi revenda Kurdên Rojavayê Kurdistanê re jî civînek pêk anîbû.